ser biryara ku Dadgeha Destûra Bingehîn ya Tirkiyê di derbarê daxwaznameya HDP'ê daye ku ew daxwazî red kiriye, hevkarê min Şewket Herkî werdigirim. Şewket em cardin têne cem te. Ji me re bibêje hûrguliyên wê civînê, wê rûniştinê çawa bû? Şanda dadweran bi yek dengî hemû ev daxwaziya HDP'ê red kirin yan nakokî hebû li wê derê? Nalên heta vê gavê hûrgilî negeştine ber destê me lê tenê du biryarên girîng ji aliyê şanda dadveran ve hatine belavkirin. Piştî kêmekê dike bi berfirehî dê dadgeh hemû hûrgiliyan belav bike kanê çend deng hatine dan û biryar bi çi şêveyê hatiye dan. Lê em dizanin du biryar hatine dan. Yek ji van li ser daxwaza paşxistina dozê bû ku ji aliyê HDP'ê ve hatibû kirin. Ev daxwaza hate redkirin. Ji xwe duh diyar bû ku dê bê redkirin ji ber ku raportor weke me berê jî behs kiri rapora xwe bi şêveyeke erênî neyînî li dijî vê biryarê dabû û gotibû ku pêwîst e prose berdewam be. Her li gorî vê raporê biryar hate dan ji aliyê şanda dadveran ve wate dê proseya dadgehê berdewam be. Îhtimal heye ku heta hilbijartinan, beriya hilbijartinan biryarek ji wê dadgehê, ji wê proseyê derbikeve û îhtimal heye jî ku dadgeh vê meseleyê dîsa tevî biryara xwe dîsa bihêle bo piştî hilbijartinan. Biryara dîke jî ev e ku 15 roj dem ji bo HDP'ê hatine dan ku parastina xwe bike li ser çi? Li ser biryara ku dadgehê di derbarê hesabên malî, hesabên darayî yên HDP'ê de dabû ku weke tê zanîn pêştir Dadgeha Destûra Bingehîn biryar dabû ku hesabên malî, hesabên darayî yên HDP'ê bêne blokekirin û pişka pareyê ku birepareyê ji xizînê pêwîst bû ku ji bo HDP'ê bête dan ew pişke jî nehête dan û hesabên wê hemû bêne blokekirin. Ji bo ku Ew biryare careke dike bête nirxandin. 15 roj dem ji bo HDP'ê hatine dan. Di nava 15 rojan de HDP dê parastina xwe bike û dê daxwazê ji dadgehê bike ku ew bloka li ser hesabên darayî yên malî yên HDP'ê bêne rakirin. Wate biryar surprîz nebû, ji duh were diyar bû ji ber ku duh Dewlet Baxçelî jî li ser vê meseleyê axivîbû. Rapora raporter hebû. Niha wê çi bibe? Niha wê prose berdewam be. HDP dê parastina xwe bi devkî jî bike û dê prose bi daniştin berdewam be. Lê diyar nîne kanê wê dawî encam, dawî biryar kengî bête dan. Eger beriya hilbijartinê bête dan û HDP bête girtin, wê demê rewşeke nû derdikeve holê. Eger piştî hilbijartinan bête dan, rewşeke dî ye. Prose dê berdewam be wate li Enqere. Gelekî spas hevkarê min Şewket Herkî ji Enqera tu li gel me bûyî te ev zanyarî dane me.